Rêzdar Şanaz Îbrahîm Ehmed ku sala 2016 an de ji bo fermandara şehîd ya YPS Jin Bêrîvan Avestayê nivîsîbû û wê çaxê di çapmeniya Başûrê Kurdistanê de deng vedabû, em careke din nameya wê bi bîr bixin ka Şanaz Îbrahîm Ehmed ji bo fermandara jin, ji bo fermandara YPS'ê ku li Şirnexê şehîd bibû ka çi dibêje ji bo Bêrîvan Avesta. Silav keça şervan û nazdar û nazenîn. Dema ku min wêneyê te dît, min xwe negirt û min dest pê kir ez giriyam. Ne giriyeke normal bû. Giriyek ji hundirê dilê xwe. Wekî zarokek ku ji derdê bêkesiyê digirî. Min ji xwe re digot nabe ji bo şehîdê welat mirov bigirî, lê nêrgiza min a çavşîn. Ew hemû gotin in. Keça bi şox û şenga Şirnexê. Nikarim ji te re bêjim şêre jin. Ji ber ku li zemînê me yê tirsenok hin caran ji ber du gotinên ji rêzê jî ji me jinan re dibêjin şêre jin. Îja wê demê ez ê bi çi rûyî rabim ji te re bêjim şêre jin. Stêrka geşa ezmanê Kurdistana min a wêranbûyî. Dema ku te di nava kolanên tije xwîn ê Bakura birîndar de şerekî giran dikir, hinek ji mêrên bi nav û deng ên Başûr xwestin bêne hewara te, lê bi te re negihîştin. Ji ber ku ew bi xwe ketibûn nava şerê desthilatdariyê. Hinek ji wan bi çîroka parastina lingê şikestî yê kursiyê xwe bûn. Hinekan astengî çêdikirin ji bo ku jinek nebe qaymeqam. Hinekan rendewû hebû bi ragihandinan re ji bo ku navê xwe, partî û netewa xwe bigihîjinin cîhanê. Hinekan jî hêz şandibûn ji bo ku parastina xeta petrolê bikin. Hinekan jî di heman wextê de ku rondikê tîmsahî yên hejartina xelkê dibarandin, hesabê desthilatdariya rojane ya petrolê, nexweşxaneyan, zanîngehan, gumrik, şirketan dikirin. Hinek jî pêwîst bû zû xwe bigihandana semîner, festîval, hevdîtin û roportajan. Gula sor a baxçeya min, li min bibore. Li ser zemînê me, li ser axa me her tişt berwajî bûye. Me têkoşîn kir ji bo ku em ji dîktatoriyê xilas bibin. Lê niha parlamentoya me bi biryareke dîktatorane hatiye sekinandin. Hema me hemûyan jî li hemberî wê yekê serê xwe danî. Me xwest em bibin xwediyê ax û welat lê niha em xwediyê tiştekî nînin û wezîrê me jî wek kurdên başûr bi xwe jî dibêjin bi telefonekî ji kar têne derxistin. Dijminê me bûye xwediyê me. Nêrgiza min a nazdar. Me dixwest bi sedan sînor û xendeqên ku di nava mala me de hatine kolandin bidin aliyekî. Me dixwest em bibin yek deng. Yek dest û yek reng. Lê me ew rengê xwe yê kesk jî da aliyekî û deste gul li ser çilmisandin. Hêjaya min. Hinek kes ta ji wê serê bêşermiyê tên keça şervan, nazdar û nazenîna min wek terorîst bi nav dikin. Nazdara min, ez ditirsim ku ji ber van gotinan dilê te ji min mabe. Lê tu û her du çavên te yên bedew, tu û keziyên te yên bi rengê gewr honandî, tu û ew dilê te yê ku bi neheqî dane sekinandin, tu û ew xwîna te ya sor ku rijiyaye, Dilgiran nebin. Ji ber ku em li Başûr bi wê yekê bawer dikin. Gotinek heye dibêjin, Tol rakirin bi sebr e, lê bi derb û giran e.